121 sal di ser rojnamegeriya Kurdî re derbas bû, derbasî sala xwe ya 122 emîn dibe. Ji xwe em ê li gel mêvanê xwe Serokê Encumena Bilind a Ragihandinê jî Arşek Baravî mijaran gengeşe bikin. Her wisa roja rojnamegeriya Kurdî jî em ê gengeşe bikin lê destpêkê em diçin li vê dosyayê guhdar û temaşe dikin. Roja Rojnamegeriya Kurdî. Ev roje bi roja zayîn û derxistina yekemîn çap ji rojnameya Kurdistan sala 1898 an di 22 ê Nîsanê de tê nasîn. Derhêner û dançêkerê rojnameyê Miqdad Mithet Paşayê Bedirxanî ye. Rojnamegeriya Kurdî dikeve sala xwe ya 122 yemîn de. Piştî zexta Osmaniyan li ser Misrê, Rojnameya Kurdistan bi neçarî gelek cih guherandin. Bedirxaniyan weşandina Rojnameya Kurdistan li hin welat û bajarên Ewropayê mîna Cinêva Swêsra, London dûmandin. Di sêzdehê Nîsana sala 1909an Rojnameya Kurdistan ji aliyê Osmaniyan ve hat girtin. Xebatên di hundirê vê rojnameyê de wekî xebatên netewî û azadiyê dihat pênaskirin. Piştre Mîr Celadet Bedirxan pazdehê Gulana sala 1932an kovara Hawarê li Şama paytexta Sûriyê deranî. 57 hejmar ji vê kovarê derketine û ta sala 1943an weşana xwe berdewam kir. Heta hejmara 23an nivîsên Kurdî yên kovarê bi elîfbayên Latînî û Erebî derdiketin. Piştî vê hejmarê êdî hemû bi tîpên Latînî yên elîfbaya Kurdî hatin weşandin. Her wisa roja pazdehê Gulanê roja derxistina yekemîn çap ji kovara Hawarê, gelê Kurd roja zimanê zikmakî pîroz dikin. Roja rojnamegeriya Kurdî li hemî deverên Kurdistanê û derveyî Kurdistanê bi gelek çalakiyên cuda tê pîrozkirin. Her çende îro bi dehan televîzyon, radyo, rojname û malperên elektronîk ên Kurdî hene, li Rojavayê Kurdistan piştî rawestana weşana her du mîrekan, Celadet û Kamuran Bedirxan, êdî rojnamegeriya Kurdî 90% rawestiya. Tenê di qonaxa belavokên partiyan de mabû. Piştî liv û tevgera gelê Sûriyê ji bo azadiyê û di nav de jî gelê Kurd êdî derfet û gelek deverên ku ji bin destê hikûmeta Sûriyê derketibûn çêbûn. Li herêmên Kurdî jî bû vejîna rojnamegeriyê heşt sal ji ezmûna karê rojnamegeriyê bê çavdêr, bê rêbend. Hin dibêjin rojnamegerî li Rojavayê Kurdistanê qels û lawaz e, hin jî dibêjin li gor derfetê heyîn ew dibe bingeheke sereke ji bo pêşxistina karê rojnamegeriyê. Belê careke din tu bi xêr hatî Serokê Encumena Bilind a Ragihandinê Birêz Arşek Baravî. Xêrindar bin spas serkeftin ji we re û em vî karê we jî serkeftinê ji re dixwazin bi hêviya pêşketinê di demên bê de di siberojê de ku ew bibe dengê gelê xwe bi hemû tex û tîreyên civakê ve. Gelek spas. Ji xwe me li dosya xwe jî temaşe û guhdar kir. Ev roj roja rojnamegeriya Kurdî ye. Em li xwe û li we jî pîroz dikin wekî Rêveberê Meclisa Bilind a Ragihandinê li Kantona Cizîrê. Birêz Arşek ji te re tê çiwa tê? Bîrdanka te helbet niha tijî bûye. Em dixwazin tu behsa vê rojê ji me re bikî. Bêguman dibêje tê gotin dema ku tu ê pisporan gotiye dema ku mere bixwaze azadiya civakekê nas bike, pêşketina civakekê nas bike, xweşiya civakekê nas bike an dîroka wê civakê nas bike, çi civak çi netew. Pêdivê ye ku mere berî gişî rojnamevaniya wê û ragihandina wê binase. Bê azad e, asta wê, qonaxa wê di wir re xuya dike azadiyê. Dema ku civak di hemû beş û cureyên xwe de, di hemû warê xwe de, di hemû navçeyên xwe de, di hemû saziyên xwe de azad be, demek ragihandin weke desaleteke raser ku ew ziman û dengê wê civakê ye, rojnamevanî ew jî dibe sembola wê azadiya wê civakê. Lewra ez dibêjim beriya gişî gerek destpêkê jî min gotiba ez vê roja hanê ji wan kesên ku berevaniya Rojava kirin ev heşt sal û derfet û delîve dan me ku em aneka li vir li hevdu bicivin aştiyane li hevdu rûnin bi rengekî ewle em û miletê Rojava an Bakurê Sûriyê û Rojavaya Rojhilatî Firatê ku em karibin hemû pêkhate bi hevdu re jiyaneke aştiyane bijîn, ez li wan vê rojê li hemû bereyên şer, bere û senger û çeperên şer pîroz dikim, YPG, YPJ û Hêzên Sûriya Demokratî. Belê ji xwe te behsa zimên jî kir û karvedana wê li ser ragihandinê. Wekî rojnameya kurdî, rojnamegeriya kurdî em bibêjin ku nav lê tê kirin. Gelo zimanê kurdî heta çi astê hatiye çesibandin di hundirê vê ragihandinê de? Bêguman ji ber ku kurd miletekî bindest in, erê dîroka wan kevnar e, zimanê wan jî dewlemend e, zimanê kurdî zimanekî pir dewlemend e, ji pirên zimanên herêmê Mezopotamyayê ê kevnar e ku ew ta nuhaka hîn xwedî fermandarî û desthilat in, lê gelê kurd tevî bindestiya hezarên salan jî û bindestiya vî zimanî û çewisandinê ji hêla bi taybet Di vê dema nû de di sedsala bîsta û 21ê de ku hatibû wek dibêje monopolkirin, anînberkirin an jî çewisandin ji hêla çar neyaran bi taybet piştî Peymana Sykes-Picot ku ji alî çar neyara de hat çewisandin û binpêlkirin bêguman tevî wilo jî Me bi ew tîpên aramî wek ev kovara ew e rojnama a Kurdistan ku di 1898 de berêz Miqdad Midhat Bedirxan û birayê wî Ebdirehman ji bo neyê jibîrkirin li gor raporê û gelek ji malbata Bedirxaniya û pir nivîskarên wê demê gipênûsên wan bûn şûrê demê li hember neyaran û wê belavokê de di wê rojnameyê de xebitîn. Ewan gavên pêşî bi tîpên aramî ên ku em jê dibêjin tîpê erebî nivîsîn. Lê heta dîgê ji dema yanî gelek kovar û rojnameyên dîtir piştî wê di salên piştî 1002 te dî hejmara wê nî dawî derketî 1902 de. Piştî wê îca gelek kovar û rojnameyên nû derketin di her her çar perçeyê Kurdistanê. Bi taybetî ez dikarim bêjim çapemenî çapemenî Di Rojhilata Navîn de tevî ku rejîmek wek Osmanliya kemtir jî hatê, beriya Misirê jî hatê, lê Misirê di dema Xidêwî Ebas lê Xidêwî Tewfîqê Xidêwî Îsmaîl de. Di dema wî de gava ku ev derfet da Kurda û ev rojname hat derxistin weke gaveke pîroz û hêzekê da moralê gelê Kurd bi giştî, civaka Kurd û netewa Kurd bi giştî da ku karibin li zimanê xwe xwedî derkevin. Ji wê demê û bi pê ve gelek hewldan çêbûn, rojname û kovarê ku derketin yanî hewldanên tîpên latînî tê çêbûn nemaze yanî nexasma bi taybetî ji 1727 û bi vir di dema ku birêz Celadet Bedirxan Weke nimûne zimanê tîpê latînî ji zimanê kurdî re şopandin û di hawara di kovara Hawarê de di 32 duwa de gava ku derket û hejmarek di do jî ew jî bi tîpê pêşî ê erebî bûn. Di pê re tîpê latînî gava nivîsî jî heta hinekî wek di bin bandora xebatên ku Ataturk ji zimanê tirkî re kiribû wê çaxê wê demê tîpa ke û qe kiribû yek di zimanê kurdî de evaya hêjayî gotinê yê di bûneyên wilo de di helkeftinê wilo de ku em bibêjin birêz Elî Sûdo Goranî ê ku ferhengek çêkiribû li Urdunê bû ji kurdên ku li Urdunê dijiya name jê rişand û got ew kî û ewa îngilîzî tîpa qeyî di kurdî de tê şaş nebin wek tirka nekin qe ji zimanê me re girîng e. Wellahî ew Ev gavên pêşî hatin avêtin. Kovara Hawarê jî kir. Hersî hêjmarên dawî ji xwe Kurdiya saf bû. Hersî hêjmarê dawî. Bêguman. Evana di vir de ev gavên ku hatin avêtin bûn bingeh. Ana ez dixwazim xelekê nîşe bikim weke têbînî. Em dibêjin li gor hatiye naskirin di nav civaka me de tevgera Kurdî çi ye? Tevgera Kurdî ew partî ne. Partiyên siyasî ne. Na. Tevgera Kurdî ew kar û xebat û bizavên ku ji beriya avakirina partiyên siyasî de çêbibe ku çêbûn heta ew partî jî jê hatin derhênan, heta ku sazî jî jê hatin derhênan wek komela xwêbûn gava ku hat derhênan li her çarperçeyê Kurdistanê û li Êrîvanê ma wê çaxê tevgera siyasî hebû dema ku radiya Êrîvanê ku dest bi yanî ew jî wek ewzeke ragihandinê yekemîn pêdiviyê me re bîne ziman yanî. Mamoste em ê wê xalê bi taybet nîqaş bikin. Em piçekî em di rêza xwe de em bi xwe berdin yanî. Bêguman dixwazim vêna jî bêjim yanî tevger tevgera kurdperwerî û a kurdîtî çêbû heta ku evana jî ji encamê wê bûn û ew ê tevgerê gavên avêtin bingeh danîn kesên mîna Celadet Bedirxan û û beriya wî hemdemê wî bû lê bi temenê xwe jê meztir bû na Tewfîq Wehbî divê em ji bîr nekin birêz Tewfîq Wehbî ê ku çû dilovaniya Xwedê û berhemên wî bi şaşî di nav ê Celadet de çap bûne ji bo wilo rexne di rêzimana Celadet Bedirxan di dertê rojê li Îsko çap kiribû pişt û min re herdu heye. Aha. Baş e ew xalcê em ê li wan jî vek bigerin. Em ê piçekî hindekî xwe berdin nava nîqaşê. Em li ser heyt salê ku bihurîn ji destpêka şoreşa me û bihê de ji derfeta herî awarte ku kurd rojnamegariyê bikin Çi di vê gastînê de hatî guhertin? Bêguman rojnamevanî û rojnamegerî hatibû çewisandin ji kevn de. Tev hewldanên kesane an hewldanên komcivînên biçûçek ku çêdibûn jî lê dijmin û neyare tim asteng dikirin. Ma eva Osmanliya li çend ciya derketiye Osmanliya gavek asteng kirin li Misirê eva Kurdistan tim ez wê dikim mînak yanî. Yanî pênc hejmar li Qahîrayê li paytexta Misirê derketine. Piştî wê ji hejmara şeşa heta a nozda li Cinêfê derketiye. Piştî wê ji naa beriya wê jî car di vegeriyayê Qahîra ji bîsta heta 23 a 24 li Londonê li Îngilterayê Brîtanyayê Brîtişê çêbûye. Piştî wê car de li Folkestonê Folkestonê yanî li Kent Ew herêma bi nav û deng li Îngilterayê ew jî hejmar li wê de derketine û dawiyê dîsa vegeriyayê Cinêvê hejmarê 20 û niha sî û 31ê lê derketine. Û bi li pê wî Sureya Bedirxan divê neyê ji bîr kirin jî piştî ku ev karena wî û Evdirehman berdewam kirine geh wî geh Evdirehman Paşa birayê wî lê ew jî kurê Bedirxan Paşa bû lê Sureya Bedirxan jî heye ku wî jî ev hewldan kirin û bi wan re bû alîkarî û û çend hejmarên dîtir jî li deverên dîtir jî berdewam kirin lê qonax û ev rojnameyê ku derketin jî şopandinek ji wan bûn yanî demek hatibû çewisandin ragihandin lê di van qonaxên heşt salên rojava de şoreşê bi hemû beşê xwe reh û rîçalê xwe şaxê xwe berda nav civakê ji ji hundirê wê jî destpêka ciwanên me Keç û xortên me weke ku li bereyên şer bi çekê xwe berevaniya rûmetê û navê welêt û netewê kirin û herêmên welêt, her wiha jî rojnamevan û zimanzan bi çanda xwe û bi wêrekiya xwe û bi hizrê xwe yî destpêkê yanî weke hindik jî lê gavên pîroz in. Gavên pêşî pir pîroz in. Hewldan kirin û derfet û delîve ji xwe re peyda kirin. Bi hev rêziya bi hevdû re hemû pêkhateyên civakê di nav hevdû de û hevqebûlkirinê, hevpejirandinê derfet û delîve peyda bûn. Gavinî pir pîroz avêtin weke ku dihat nasîn. Ez dixwazim vêna tenê tekez bikim. Kurdistana Sûrî yanî beşê di Sûrî de ev Rojava yanî dihat ber çava ku weke birayê biçûk e. Tenê ew piştgirê ji wan beşê din re çi şoreşê çêbûne wan piştgirî kiriye û gorî danîne, qurbanî danîne. Lê keskî nizanîbû ku wê dora birayê biçûk beriya ê mezin were. Yanî avaya gaveke pîroz e hem dora wî hat û him birayê din pêr bûn alîkar. Her kê û li gor derfetê xwe ji bilî tiştên siyasî ku em bidin alîkê û têvel û awarteyên siyasî lê hersî perçê din wek ku wî alîkariya wan kiriye ew jî pêr bûn alîkar û gav avêtin. Baş e. Te behsa nêzîkatiya li gel jî kir. Gelo ragihandina me ya kurdî em bibêjin êş û xwestekê gel pêk tîne û nêzî kolana xwe ye? Na. Ez bi yek gotinê dibêjim na. Tevî heşt sala ji kar û xebatê. Ku min berî niha jî got qonaxin û gavnî pîroz, qonaxnî pîroz derbas kirin û gavnî pîroz avêtine û û sazî û tiştê xwe ava kirine û tiştên ku kul û derd û hesret û keser bûn di dilê gelê Kurd de. Lê ragihandin di dema şoreşê de ew pêngavên şoreşê gav bi gav neşopandiye. Yanî tenê di wê qonaxa xwe yê teng dimayî ku me derf ev meclisa ragihandinê çênebûba û me derfet û delîve nedabaya ragihandina ji derve bi hemû zimanan û dengê xwe bidaya, hîn ragihandina me di bin bandora mejiyê çandeke kevnar a dijmina yê ku li ser me ferz kiriye hem jî partîtiya ku wan dijmina xwestibû têkeve wî rengî de di wê gavê de pêngavê de dimeşin. Ez nabêjim nekirine, gavnê pîroz avêtine lê nebûne serkêşiya şoreşê bikin. Rewşenbîr û rojnamevan, jornalîst, ewana desaletek in. Karin nerîne li ser şoreşa biguherin. Karin rêbwar û rûgehê şoreşê biguherin. Lê wana mixabin hîn di wê astê de pir pisporî ji me re divê û bi hêviya ku demên bê yanî hemû kesê ji gavê pêşî avêtine di vê qonaxê re derbas bûne. Bi êm ez dibêjim berovacî vê jî gavê me ji ê wanê gavê destpêkê xelkê hîn pêşketîtir in jî. Baş. Ragihandina kurdî ji xwe te qe behsa siyasetê jî kiribû. Ragihandina kurdî 90% mijûlî siyasetê ye. Belê. Aha. Û nakokiyên di nava partiyan de xwe zêde nêzî mijarên din jî nakin. Ragihandin yanî tenê guhdanê bi nakokiyên navberê wan dike. Sedem wê çi bin di nêrîna te de? Ragihandin. Sedemê mebesta te ev nakokiyên di nav partîtî de. Belê. Ragihandin propagandayê jî dike. Bêguman ragihandina me ragihandinek wûtarî ye. Wûtarî ye, xîtabî ye yanî. Yanî çawa ye em hizr û bîr û biçûn û rêbaz û ermancên her partiyekê ku pê nehatiye kirin em ew ragihandin jê dikin propaganda. Mixabin yanî ne bi giştî ji netewekê re an jî civakekê re dike. Her partiyekê weke kovareke serbixwe ava kiriye û bêguman ev jî ji lîskê dijminan e. Miletê Kurd perçe kirin gava ku hêzê partîtî di nav wan de ava bûn, nas kirin ku partîtî di nav civakên xelkê de pêşketinê dide û amadekirinê ji dema vê re dike ku ewana li ser yanî bibin pir, ew partî bibin pir ji gelê xwe re ku tê re bigihên maf û azadiyên xwe û rêzgariyên xwe. Lê çilo kir rejîmê hingî destê xwe berdayê, mixabîn ez vêna eşkere dibêjim ne bi dizî, Destêwerdanên rejîmê di hemû partiyên me de çêbûn û ez nabêm weke partî weke rêbazên wan û ermancên wan lê weke endam di her partiya de rejîmê destêwerdanên xwe tê dikiribûn. Ji loma ev çandaya hêdî hêdî di mejiyê wan partîperesta de, partî ne partîperwer in, partîperest in ku di mejiyê wan de hat avakirin da ku karibin di vê nikaribin di vê qonaxê de jî Ev qonaxên wilo astengî ku pêdivê ye bi partî beriya bi kêmasî çend salekî fikirî bin û hesabê rojek wilo kiribin ku ji miletê xwe re li çarenûsê wî çareyeke girîng ava bikin. Ev heşt salê şoreşê derbas bû, hîn partiyê me nizanibê wê çareserî çi be ku ev hêzên me xweseriya demokratîk yanî nehatibe avakirin bi rastî ez bibêjim û karnî xweser û sazî û sazûmenî nehatiba kirin. Miletê Kurd gelekî şerpeze biketa û wê ji vê dîroka vê derfeta ev dîroka ku di vê derfetê de aneka tê avakirin wê ji vê nabê par bimaya wê rûmeta me jî di cîhanê de binpêkirî bimaya. Em ê piçekî behsa hindek kar û xebata wê ya wekî encûmen bikin. Em werin ser hejmara dezgeh û alavên ragihandinê li kantona Cizîrê biaxivin. Çend in ew dezgeh û alav? Bêguman destpêkê de ji bo ez ne wek te bibêjim. Dezgehên ne li kantona Cezîrê, li Rojava bi tevayî ji ber pirên dezgehên ku li vir kar dikin li herêmên dîtir jî kar dikin. Ne kanton ana herêm in. Tevî sê herêm in. Herêm in em ji xwe wisa dibêjin. Îca her herêmek kanton di hundirê wê de ne. Li wan kantonan berdewam dikin û yanî hejmareke pir. Ema ofîsê sereke te dî li Cezîrê ne, ne? Ne, na na hinek haneke hewldan çêbûne ji demekê de dibe ku hûn ne agahdar bin jî ofîsên sereke hinek hene li Reqa jî, hinek hene li Kobanê jî û hatine ofîsê xwe li vê de vekirine. Yanî weke sazî li wir in ofîsê xwe li vir vekirine ev ên navxweyî. Ê xwecî. Lê ê derveyî bêguman bêtir ji ber ev zagona ragihandinê di Rojava de gava destpêkê li vê dekê li Cezîrê çêbû li herê ka pêşî kanton bû ana bû herêma Cezîrê ji bo wilo pirên ê derve û ê xwecihî jî pirê wan navendên wan li vir in li herêma Cezîrê ne. Ema hejmara wan Hejmara wan di ser heftê dezgehî re em ji ber nikarin bi hûrbînî bidin. Evana tiştî taybetî ne girêdayî meclisê ne lê em nêzîkaya wê dibêjin derdora di ser hefteyî re, di ser heftê saziyî re çi rojname, çi kovar, çi malperên enternetê, çi radyo, çi êzgeh, çi qenalên televîzyonê hem jî kampanya yanî sazî şirketên ê berhemdar. Priviyet yanî xas. Ê berhemdar yanî şirîkat întaciyê. Întaciyê. Baş e. Şert û mercên we ji dana destûra kar ji bo alaveke ragihandinê çi ye? Belê ez berî vêna jî ji te re bêjim. Me hejmara wan texmînî got û hejmara di ser sêsid keç û xortên me re ê Rojava re di evê li cem me li herêma Cezîrê tomarkirî ne, di ser sêsid keç û xortên bedew û çalak û xwedî huner re ku di vî warî de kar dikin ku berê dûrî vî tiştî bûn û nizanîbû jê fêm Helbet serkeftineke pir mezin e. Îcar ji xwe em ê vegerin pirsa xwe. Em ê vegerin pirsa xwe. Pirsa te çi bû? Şert û mercê ku ji bo dana kar. Şert û merc bêguman ev biryarek hat stendin di 2015 di vê rûniştina dawî de biryara yekemîn yanî zagona yekemîn ji bo ragihandinê di 2016 de hate derxistin. Di hundirê wê de ew zagon bi meha lêkolîn û venerîn li ser çêbûn li gor pîvanên cîhanî. Ji bo ku em nekevin wan şaşiyên gelek gavên me pêşî ku em ketinê û ji ew şaşî dibûn alozî yanî. Me ew rengê demokratiyê daye ragihandinê ez bi bawer im ew kesê ku tê negihiştin di gavê destpêkê de dihatin û wilo nerehetiya xwe jî didan lê di vê dawiyê de hatin lêbûrîna xwe xwestin ku bi rastî jî gavnî xweş û azadîk ji wan re çêbûye ku ne paşguhkirî ne ku bi kêmasî Yanî ew em bi wan kêmasiyê wan haydar bûn û ew kêmaniyên ku têr derbas dibûn weke rewşeke tengav ku me bi dest girt û me lê nerî ku me ew bi kêmanî ew û rojnamevanên Ewropî tu cudahî di nav wan de nedihişt ku pêşî pêşek ji wanê Ewropî re bû û ê me paşguhkirî bûn yanî. Me ji bo vêna me yanî hin biryarên xweşik dane şerd û merc in. Ew şerd û mercên tu dikarî bibêje ji ji her kesên di civakê re ku rengekî sazûmanî kar bike tê xwestin. Yanî gava ku em CV'yê dixwazin ji bo em hevdu na binasin, gava ku em wêneyê nasnama wî dixwazin wêneyekî yan sê wêneyên wî kesane ji bo em wê nasnama ragihandinê jê derxin a ku salane kar dike çêtir e ku em muhimê her meh bidêneyê. Hem jî yanî derfet û delîve Ji hewla ji alî hêzên me ji ber ku rojnamevan derbas dibe her kolanê, her gastînê derbas dibe hemû wekû divê kulekên teng Helbet. Di nav civakê de me ji bo wan me meclisê ez ne bi navê xwe diaxivim bi navê meclisê ez diaxivim ez dibêjim ku me hewl da Bi hemû saziyên me yê dinî têkildar e, ên leşgerî bi taybet, weke asayîşa me yê giştî, weke hêzên me yê Qesedê li bereyên şer, ku em ji wan re wê zemînê xweş û hênik bikin ku karibin tê de kar bikin hem jî mafê wan ewle be û tê de parastî be. Pirseke din jî heye. Hûn weke encûmeneke bi kar û bar in yan hûn bi rola çavdêriyê jî radibin? Bêguman em çawa dikin? Ji mercê me demokrasî ye. Mercê me yekemîn demokrasiya ragihandinê ye. Demokratîk divê tê de hebe. Lê çawa ye? Em di rewşeke tengav de ne. Em di şer de ne. Û şoreş berdewam e û tu zanê di rewşeke gûl û gelemşe û fewda tê de hebe û di şer de û em ne miletekî desthilatdar bûn, em hîn ne ji xwe re xweparastinê ava dikin, xwe diparêzin. Bêguman di van qonaxa re çi derbas dibe? Şaneyên veşirtî hene, kesên nedilxwaz hene, ji hemû pêkhateyan, ne ji Kurda tenê yanî ji hemû pêkhateyên ku me wan bi hevdû re soz dayî ku em van gavên xweş ava bikin û Sûriyeke xweş, beşekî ji Sûriyeke xweş ava bikin, bêguman nexweşî tê de hene, hin ji wan mixabin û cihê mixabinê ye ku bûne nandoz û kurtên xwir. Ez vêna di civînê di eşkere û di civînê fire di bi wan re diaxivim ez dibêjim û min gotiye jî ku wan ked û xebata xwe ku bi ku bi bi rûmeta Rojava hatiye bi dest wan ketiye ku ne rojnamevan bûn û bûn rojname rojnamevan mixabin hinek ji wan rêzdariya min ji gişt re ye lê mixabin hinek kes yanî perîşanî feqîrî xizanî ne şerm e lê şerm e ku tu xwefiroş be yanî çilo dikin li ser besteka Wan tiştên xwe datînin ji saziyên cîhanî ji bo ji wan bikirin yanî bi dolarê hindik yanî bi deh dolar û 5 dolar şerm e. Yanî gerek ev ne li hingiberî rûmeta keç û xortê Rojava ye. Nege ez dibêjim wilo ne lê ez dibêm wilo jî mixabîn di nav me de hene ji hemû pêkhateya. Ev yek a di duwa jî yanî rengê demokratiyê Rengê demokratiyê wê çawa bê? Gava ku ez nûçeyan ji Wekaleta Anadol û E'maq bigirim û ew tiştê ku rêveber û siyasatên Anadolê nikarin bibêjin ez bibêjim yan ê E'maq ê DAIŞ'ê ISIS ku nikarin bibêjin ku ez bibêjim û derewa jî li ser wê bikim ji bo ez dolarê bêtir bistînim bêguman ez dibim Kurdên xur û nandoz di Rojava de yanî. Û min saziyê got siyaseta wan ev bûn yanî me min bi hevalê xwe re ê meclisê re giftugo kirin û me gelek sazî rawestandin ev mebesta te yî ku hûn çavdêr in jî. Ez vê bersivê didim. Me gelek rawestandin ne ji bo weke rojnamevan yan saziyên rojnamegeriyê ragihandinê na ji bo Wê gelacî û ewaniya ku di nav miletê me de dixwazin peyda bikin bi derewîn. Yanî ne şerm e ku ez bibêjim kurte nûçeyekê ji yekêk ag me ew rawestandî û ew xwe dizanin, ew xwe dinasin. Gava ku ez bibêjim şaneyên razayî ji peye ji pkk û daiş di nuqta rimêlan de di bin serpereştî yanî îşrafa Amerîka de çêdibe ji bo emna Rojava têkve bibin. Yanî pkk û daiş yanî Erdogan jî nikare vê bibêje. Ewan gotî. E, mixabin. Îca evaya yek a dua jî demokrasiya me em didin lê şerd û mercê parastinê ya vî miletî jî heye yanî. Yanî sînorê demokrasiya te li ba sînorê demokrasiya min disekinê. Nabe ku tu sînorê min derbas ke yanî tiştekî Erdogan nikare bibêje yan jî ez dibêjim mîheniyet pîşekariya resen de yanî ev wek şîretek min ji hemû keç û û xortên min re ê Rojava re ez dibêjim pîşekariya resen û a rast û a durist û a sûd ji di di rojnamegeriyê de di rojnamevaniyê de û di ragihandinê de çi ye ku ez Ji her du hêlan bigirim nerîna. Baş e, te behsa fitnê û çend mişkê Ji her du hêlan nerîna tu têgihişt bi çi bû? Ez ji her du aliyan ve Yanî gava te ê Anadol gotin ê Rêveberiya Xweser jî bêj, ê Meclis Wetenî Kurdî jî bêj. Yanî bera be tiştek ji Rojava ji tê de hebe. Ji xwe ez vê pirsê jî jê derdixim. Hetanî îroj xwestek û gilî ji hin aliyan, hemwelatî bin, sazî bin, derheqê alavên ragihandinê hatine ji we re. Belê. Gelek hatin û pir ji wan jî ê ku di gavên pêşî de hatin rawestandin, yanî hinek jê piştî danûstendina û nîqaşa bi hevdû re ew giyan astekê ku yanî qebûl kirin û wek divê haydar bûn û ne gi me ew vegerandin riya rast ew bi me jî xwe haydar bûn yanî ji ber ew jî mirov in û ew jî xwedî têgîn û têgeh in yanî. Lê hinek jî jê li ser a xwe man wek Orient ez mînak tînim. Ku Orient yanî roleke mezin di nav civakê û herifandina wê de dilîst. 23 saeta bi erebî bû, saetek kurdî de bû, ew saeta kurdî jî nêtar bû. Yanî yanî dikire rengê muhayîd lê dibin di siyasetê xwe ve dişartin. Dema ku hat rawestandin bêguman wan hurmeta Rojava derbas kir heta hatin sekinandin. Rêveberiyê wan serdana me kirin. Ew jî û Rodaw jî û evê din jî. Rodaw me hêvî dida wan ku em me bi hev re nîqaş dikir û wa dawiyê vegeriya karê xwe jî û bi ser bilindayî. Lê ez mînak ev her du anî ez lêborînê ji her du jî dixwazim lê di cihê wilo de divê rastî bê gotin. Orient me ji wan re got ku hûn 23 saete dijî Rojava û herifandin yanî dijî Rojavan û hûn dixwazin wê biherifînin û hûn dosyayên derve ne. Ew saeta ha jî me navê çilo me ev biryar da heta me ev biryar neda wan a rast me neda dest wan wan nekir piştî me a rast da dest wan çûn beşê kurdî sekinandin rojnamane yanî dêmekî rast bû. Dêmek rast bû. Li vir jî tevlihevî çêbûye. Derheqê dana ruxseta kar, nasnama kar, çi pîvanin wê ne ji bo dana nasnama kar? Pîvanin we bi taybet. Pîvan di sazîk gava ku ê hundirî bi ê xwecî bi. Xwecihî be, Xwecihî be, derveyî be. E, ê xwecihî be û kesek ji Rojava ew karibe sahib imtiyaz yanî rêveberiya wê bike, çi jin çi mêr, wê ew ê bê telebekê, daxwaznamakê ji me re pêşkêş bike, tê de daniyê navê me ev e û dosyakê li ser ne programê wê, li ser pênasa vê saziyê. Wek CV. E, wek pênasa vê saziyê. Ev sazî civakî ye, siyasî ye, olî ye. Pirsgirêk li ba me tune. Me ji kes kê re negotî na û heta niha ka çi daxwaznameyê ku hatinî jî me erênî dayî. Bera kes vayê ez li vir eşkere ban dikim û telefona we jî li cem wan heye bera bibêjin, di rê min de bibêjin yek heyî te nedaye, we nedaye meclisê. Em didin gişan. Bidûn istisna. Heta me danê ê girêdayî îtîlafê jî. Heta medanê ê girêdayî rejîmê jî, heta medanê hinekî mêldarê DAIŞ'ê jî. Yanî wek Meyadîn û wek mînak ez ê bêjim Sûriya, qenatê Sûriya, wek Stîp, wek yanî ez naxwazim bi nav bikim gelek hîn berdewam jî wek Aso, wek Qasyûn ê ku hinek rawestiyan. Yanî medanê kes nemayî ku me nedayî pîver jêr tune daxwaznama xwe tîne. Navê karmendê xwe jî piştî wê tîne, piştî gem erêniyê didin û resmên salane heye û ji bo ku ew resmên salane li ser wan ne giran bi weke destpêk gava em wan tomar dikin û erêniyê didin resmê salane ew pere ew baca salane jî dibe 15 ji sedî her sal wê bide ji wê resmê pêşiyê destpêkek daye. Yanî êg sed dolar dayî salê 15 dolar heye wê bide. He, yanî ev yek. A di dua evaya di cîhanê de ê Ewropî gava gotin vê dekê ku grûpê wan tên û kar dikin weke 2210 rojnamevanên Ewropî ji birî ê vê dekê giş di Baxozê de di vê cewşena dawî cenga dawî de amade bûn. Giştik jî evaya em xizmetkariyê ji wan re dikin ji bo nav û dengê Rojava ji bo ku sûretekî û tên sûretekî din ji vê dekê dibin ji derve re nav û dengê me didin Gi ne em tenê ragihandin Rojava wek ku wan bihîstiye ne wilo yê tiştnî gelkî xweştir tê dihene û dirin didin. Em ji kesên ji derve re wek grûpên demekî gava gotin deh roj 15 roj evaya ka xizmetkariya bedawayî bê pere ye belaş e. Lên evê dinî ku karê xwe dikin û mektebê xwe vedikin û ofîsê xwe vedikin ê ji derve hinekî buhatirê ji ê hundir ji ber me ev jî ev jî kirî pîvanekê. Ji xwe te behsa wê jî kir. Em li ser nasnameya kar ya ku hûn didin rojnamegerê Freelance ew çawa ye? Ê freelance mercê wê hene li cem e. Mercê freelance yek jê divê di şeş meha de heşt karê xwe yî rojnamevanî pêşkêş kiribe û şandibe çend dezgehên nas ê cîhanî yan ê herêmî û ewana di dojê wek erêniyê bişînin bêjin erê ev tiştê van qebûl kiriye li cem e. Em jî lê dinerin û te dî wek lokê wan li ser in tiştê wan em jî lê dinerin. Em didin mercekî dîtir jî heye ku ragihandina azad beriya me bû weke bê qanûn ev kar dikir û te dî û dû re bû rêveberî bû mudîrî jî. Yanî ew jî tecrîba ku wan î kevn heye di ragihandinê de û kes nî yanî heta astekê jî westiya bûn xwedî ket bûn. Em li wan vedigerînin ku ew herin Bûbin endamê ragihandina azad û ragihandina azad nasnameyê û kîmlîka xwe bidi wan, tên cem e, em wê jî din wan ji ber ev mercên ku pêşî ku min gotin ê yekê ew jî di ragihandina azad de ji wan tê xwestinê. Hûn çawa karê rojnamegerê freelance dişopînin? Wek em dikarin bibêjin rengekî din jî çavdêrî yan jî şopandin. Dizane ême em nebûyî rengê çavdêrî û şopandina ku em binerin bê ka çi dikin û di kîjan qulik û qorzîkê de, di kîjan kuşeyê de, di kîjan gastînê de, di kîjan kolanê de hema rexne li me kirin. Ji ber deriyê rexna bi bi seda ji sedî not ji van saziyên ragihandinê rexne li me li Rêveberiya Xweser giştî kirin û qebûl e. Lê rexnê avakirinê ber bi çareseriyê de bin, ne êrîşkirin û dijîtî be yanî. Bê ji bo wilo em ne çavdêriyê û şopandinê dikin, tenê gava ku hinek ji wan dikevin şaşiyê dê di van sê salê ku meclis van nêzî şê yekê meha pênca sê salê vê meclisê derbas dibin. Heta niha ka me kesek negiyandiye vê astê ne ji frîlans û ne ji êdî tir jî tenê wilo tiştnî kesane şaşînî kesane çêdibin em ê ku girêdayî saziya bin em wan û rêveberê wan dixwazin him şîret ew nîqaşê em hevdû dikin em rê didin ber hev hevdû ronak dikin û ê frîlans jî heta niha me nediye tev ku em dizanin û em paşguh jî dikin em çavê xwe hinekî digirin em dibê kesê rojava feqîrin gepa nanê xwe difiroşin saziyê derve jî Em ne li dijî vê ne yanî ew jî hurriyeta ku wan e, azadiya ku wan e. Lê heta niha keskî wilo ku pê astengiyê ji Rojava re derxize, xortê roj, keç û xortên Rojava tev ew saziyê ku me sekirandî jî karmendên wan î ê di Rojava de ev nebûye siyasetê re kar dikirin û li dijî Rojava kar nekirin. Ev jî xaleke gelekî serkeftinê pîroz e. We hin muxalefet girtine derheqê vî alî de? Yanî muxalefet nî hindik me girtin ji ê ji derve bêtir me li ê hundir girtin. Wek BBC wan tiştên kirin berî demekê te nas kir Rûsya el yewm tiştên kirin yanî te dî ev ê ji derve lê ê me yî hundir muxalefet nî gelkî kêm in nagên sînorê ji bilî ku em wan rexne bikin yan wan agahdar bikin. Û bi û bi dilxweşî jî ji ba me gava ku tên jî û diçin jî. Ji ber em naxin wî rengê xwestinê û çavdêriyê û û yanî şopandinê na. Em dixwîn wî rengê agahdariyê dibe ku ez ji te bibihîzim. Tu gilî bi ku ez bibihîzim ne şertê ku giştik di şopandinê re yanî em şopandin tenê em dinerin bê ka kar çawa dibe ji bo em jî nûçeya tê bigihêjin yanî. Bû çend sal li herêma me şoreş, liv û bizav heye û bi sedan rojnamevan tên vir. Ew têkilî bi kê re dibin? Têkiliyê bi kê re dikin? Rojnamevanê gotên ê ji derve. Yê derve. Ê yê derve. Yê derveyê gotên beriya giştî berê me ofîsa me, mekteba me li Sêmalka tune bû. Em û Koalîsyona Navnetewî Tahaluf a alîkarê me li vê dekê li hev rûniştin ji bo hêsankirina kar. Ino dihatin Amûdê û vedigeriyan Esayîşa Qamişlo jî di dî rê didan wan gava derkevin ji dervî kantona Cezîrê wê çavê kanton bû. He. Me hêsantir kir me mekteb li wir vekir ji bo êgê ji derveyî herêma Cezîrê kar bikin yekser mekteba me yî wê dekê di wan ji bo karê wan hêsan bibe û ê me yî ê ku piştî ji wir jî vedigerin li gava li vir kar bikin û ê ku sererast jî tên Gi li Cezîrê kar bikin ew ji tên ba me em têkilî giş bi me re yê. Em wan bi rêk û pêk dikin, em wan muhimma didin wan û em karê wan qebûl dikin û piştî tefwîdê ji saziyê wan. Tefwîd ji saziyê wan tê ji me re li ser êmêla me yek be di riya hevalên elaqeta re ê me ji derve re bin ê rêxistinî tevî karê siyasî û tişmiştê wilo na. Yanî em dibêjin divê saziya wan î Ewropa meselen BBC wê êmêlê li ser êmêla me bela kiriye. Li ser êmêla me dişînin ji bo kesên berpirsyarên ragihandinê li Rojava Rêveberiya Xweseriya Demokratîk vê yanî wek divê di ragihandinê tenê de pirên siyasetên derveyî Rojava vê muxateba me dikin, me muxateb dibînin û bi vî rengî Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ragihandina Rojava yanî bine yanî çawa divê Ev bû îtîrafek erêniyê kir. Riya ragihandinê me ev tenê kiriye û ji me re dişînin em lê dinerin bê çend ron in, çi karê wan in, em pasportê wan û sûretê wan digirin û em karê wan dimeşînin bi qedr û qîmet û bi qehwe û çayê jî. Baş. Di şerê Baxozê de ji xwe me niha behs kiribû, çiqas dezgeh û ragihêner ê heremî û navdewletî hatin vir wekî hejmar. Ê ji derveyî ne ê navxweyî ne ê xwecîh ê herêmên derdorê û ê navdewletî derdora ez dikarim bibêjim ji 65 heya 70. Ê dezgehî êmêl yanî tefwîdê wan hatin ji êmêla me re ha hinek grûpê wan di do bûn, hinek pênc bûn, hinek heft bûn, hinek heşt bûn. Giştik jî evaya derfet û delîve jî me peyde kirin berê dihatin li gel me yanî pêşekiya wan di ser ê me re hebû yanî ew ji ê me qedirtir bûn dihatin mêvandariya radizan û xwarin û vexwarin û giş belaş û asayîşa me bi wan re û şifêrê me bi wan re ana me ev derfet piştî meclis çêbû me ev derfetana giş ji ber wan ew Bazirganî ye, ragandin bazirganî ye. Tu yê ji xwe re nûçeyê Rojava dewlemend e ji hemû nûçeyan di van bûyerên heşt sala de û ew jî tên ji xwe re wê bazirganiyê bikin. Me jî derfet ji gelê Rojava re çêkir ji bo kar wek fekser û tercûman a te dî wergêner re hem jî şifêran yanî 53 derfetê wilo me çêkirin gîca dirin li otêla dixwin û li xwaringeha dixwin û li otêla radizên. Û fekserê me kirê ji xwe re dikirin. Ew jî yanî ma ew pere no muhima hatin û ême jî fêdê ji xwe re dikin. Yanî ne tiştekî heta em li vêna jî çavdêriyê dikin hepkî ku. We karê we çawa şopand ji xwe ez ê vê bêjim. Em vê jî dişopînin ku ji bo gelekî yanî monopol û anî berkirin jî nebe, istismar û ihtîkar jî nebe yanî te nas kir. Tiştekî yanî dibe yanî şaşî di her derê de heye, kêmasî di her derê de heye ji ber nefsa mirov, derûna mirov. Yanî şaşiyê bêtir dixwaze. Te nas kir çiqasî mere têr bû çavvekirî be jî lê yanî tiştnî kêm in. Ne yanî ji cem wan kêmtir in. Yanî tiştên ku li va li gel me çêdibin ew tiştana wê li gel wan jî hebin yanî li van derfê te teng di yanî. Gazin tim tê nekirin ku hûn rê didin alavin bi ser rêveberiya xweser, bêhtir ji alavin din mînak enîn şer, dîdarin taybet, axaftinê taybet. Ha, di vir de Ne em vê nadidin. Ême cudahî di navbera gişa de çi ronahî, çi rojava, çi anha yanî hewarê û çi nûçe ciwan û tedî ê nêzîkî rêveberiya xweser yanî ê nêzîkî wê wek Elyom jî meselê Qesedê wan newle ye. Lê û çi ê dûr evên sîvîl wek we. Yanî me tu cudahî ne di ruxsetê de, ne di resm de, di bacê de, ne di wan muhimê rojnamevanên wan de me ti derengî nexistiyê giş heman pîvan, bi eynê pîvanê em dipîvin û em war dikin. Lê di vir de deverên têkildar wek me em ê mînak bînin di bereyên şer de, di bereyên şer de qesedê yanî tiştnî kesane çêdibin. Yanî em vana nîqaş jî dikin ku em bi roj bi roj hîn van jî serrerast bikin. Wê yanî Yekî di qesedê de yê, yekî ji ronahî nas dike wê ewê ronahî beriya êdin derbas ke yanî. Hinkî pêşekiyê didin van tişta yanî lê em vana jî nîqaş dikin û guftûgo dikin û wê roj bi roj kêmtir dibe. Yanî ana ji berê kêmtir e. Berê rojnamevanên me ê xwecîh û ê derve jî li dû li paş ronahî bûn, li paş anha bûn. Te nas kir li gelek ciya bêpar jî diman, nedihiştin derbas bine jî. Lê aneka kes gelekî kêm bûyî bi tiliya ku yek ji te ji şexsê te aciz bû tu nas kirî li ciyekî û nexweşiyek civakî berê heyî te nehêla ana ew jî em tedarik dikin yanî em dest dirêjiyaya wê dikin û çareser dikin. Baş e, mijarek din. Çîroka firotina wêne û dîmenan. Jeniyên şer taybet, şerê Baxozê derketî holê. Çi rastiya vê gotinê heye? Tê de hene kesên heta hinek jê bi saziyan jî rikar dikin û hayê saziyê wan jî jê heye ji ber gelek jê dikaribê şeklê jî di wan saziya de ne. Xasten bi taybet jî ew saziyên ku alîkariya wan ji derve ye. Yanî tev ê vê xwe cihînê bi alîkariya wan ji derve ye birakî wan li wir e, apkî wan, xalekî wan li vir e, keçekê, xortekê ji mervanê xwe du sê kesa bi sazîkê dibicî kirin em jî dibêjin dixin nake. Ku pananê xwe dixwin pê dijîn yanî girêdayê Rojava ne. Em ji bo vê girêdanê em rêzdariyê didin wan, hurmetê didin wan, em ê li wan miqate bin yanî. Hinek ji wan îca hayê saziyê wan jî jê hene ji ber em wan agahdar dikin ku sazî bibêje filan kes îsbatê ji me re bibîne filan kesê me bi navê saziya me yê bira giliyê xwe li ragihandina azad bikin li ba me wek sandîqa yanî wek sandîqa te nas kir. Û ragihandina azad pê rabû em ê jî alîkar bin pê re. Yanî giçilo dike ku vay tiştek bi navê vê saziyê kiriye çûyî firotî ji xwe re kesane yanî. Yanî ev tiştên wilo firotinê tiştin derdikevin ji ber ku saziyê wan çavê xwe lê digirin em jî yanî em dibêjin bê tadeyê ji bo gepa nanê wan e. Însan jî tu bike têkurka wî yanî timûha wî tu mabûn jî tê de heye. Baş e, te behs jî kir, te got mesela kesayetek li derve be, sê çar kesê derdora yî te dî li vê derê îca wan dixe îşte û ehe. We hin kes nas kirine ku ewan firotine kîjan dever û dezgehê? Bi rastî. Me hin kes nas nekirine û dever û dezgehê firotinê jî me nas nekirine. Lê çilo ew bi xwe bi xwe tên ji me re dibêjin. Dibêjin ez berî ginava bibêjin ez bim qut bikin. Em vê nazanin û mademî gotin teadeya wê tenê û mirov ji xwe re pê dijîn ê nekin pirsgirêkek. Ji ê ji derve tên em belaş alîkariya wan dikin û dirin difiroşin. Evana ê meyvir in. Û westiyan in, yan birê şehîdan in, yan zaroyê apê wan in, yan jî têkoşer in di nav kar de ne gelek ji wan. Nolo ye. Nih hatine, nih eskeriya yanî yanî erkê xweseriyê yanî xweparastinê kirine û hatine ku malbatek li wan e birçî ne. Bi rastî me re bêje yanî divê me re van tişta Rojava dizane di pir pirsgirêk û aloziyên asteng re derbas dibe di nav civakên Ji bilî Rojava û ji bilî Kurd de ba ev pêkhateyên din di nav wan de hevdu qebûl nedikirin û wê xwekujî wek Libnanê wek Iraqê çêbûbaya. Wê hevkujî çê pir bûbaya yanî. Yanî hûn dilnizmiyê bi war piçekî dikin. Em em dilsoziyê yanî em dilsojiyê ne dilsoziyê bi dilsoziya wanî bi Rojava re dikin. Dilsojiyê bi dilsoziya wanî Rojava re. Yanî henan û banandinê em didin bi wê îxlasa wanî bi Rojava re ku ser xaka xwe mane. Xakê re. Aha. Ji ber giştik giştik projeyê şehîdan e ez û tu jî ane projeya şehîd in li vir. Belê. Belê helbet. Li vir mijara alîkariya derve ya aborî ya ku gelek alavên ragihandinê li vir distînin. Agahîn we li ser çi ne û hûn çawa vê mijarê dişopînin? Dema ku ji me re tên di melefa wan î tarîfî de ev sazî girêdayî saziyeke derve ye. Ew kesên ji derve hinkî ji Rojava ne lê yek tefwîd kirin li vir em bi navê wî çêdikin ê ji keç û xortê Rojava bin yanî hesren ew ê ji derve jî ji vir e lê li derve ye dibe ku ji sê du welata û du welata û sê welatê Ewropî jî navê vê saziyê qeyd kiribe û alîkariyê distîne sê para dixwe parkê dişîne ji ê Rojava re em bi wan re têkildar dibin bi wan kesan re û zêdeyî yekî. Yanî ez nabêm hiqûqan de bes zêdeyî yekî ê ku ez bi wan re axivîme yanî bi navê meclisê me gotî alîkariya wan bikin û meaşê wan li wir gelkî distînin li gor me bihîstî em bi dev nizanin yanî tevî em naşopîn ji me re ne girîng e bes em dibêjin li gor me bihîstî hinekî ji wan re zêde bikin yanî bera ji bo ew jî karin karê xwe bi pêş xînin pêş bikevin ji ber ê nêzîkî rêveberiyê Alîkariyek rêveberiyê jî tem li var zerf û mercên yanî a zehmet jî heye bes alîkariyê bi wan dikin. Hê evê din divê alîkariyê ji derve bistînin. Hê ewê alîkariya ji derve jî hinek jê gelekî monopol dikin bi rastî wan yanî hin saziyê me û me ji rêveberê wan î vir jî hinek min de'w kiriye û hinek jî ji ê wan î ku alîkariya wan dikin li ji derve. Ji derveyî Welêt in û alîkariya wan dikin. Em ji wan bi saeta we xweş we karekî xweş kiriyê we Rojava pêş xistiyê bi we Rojava ava dibe bi we miletin di Rojava di malbatin dijîn bes bêhla ew malbat jî helkî têkevin xweşiyê de ne mewlo di pepûkiyê de bijîn yanî. Hûn ji wan dixwazin ku lîsteyekê bi navê karmendên xwe bidin we? Eh. Negi lîsteyekê jî navê çi karmendên li cem wan qeydkirî CVya wan ji me tînin, sê sûretê kesane, sê wêneyê wan û sûretê nasnama wan. Ji bo gilceme rojekê gava nava kitêbekê rakin bê evaya bû ê meydanî em muhimayî çêkin û bîkûn dîrase berê li ser çêbû yê me lê kola yê ê me lê pirsî yê bê karê wî û rojnamevanî heya kije nas tê yê bê xibreta wî pisporîya wî çêbû yê tedî ev xul û dewreyê korsê give dibin bê tê di perwerde bûye em van dîrasata dikin yanî hena em ne dîrasê emnî ji ber em Yanî ê ku xerabiyê bike û bi rojava gijleyê rojava bijî wê zehmet be gelkî ji ber çavê me ve şirtî be em ne vê dikin bi rastî. Te behsa xerabiyê kir we hin tişt nas kirine û dîtine derheqê vê mijda ya ku em behs dikin. Pir kêm pir kêm ewan jî piştî ku em bi wan hesiyan bi taybet kî bûn ew kesên ku hin saziyên ku me sekinandin ew ê girêdayî Amaq û Anadol bûn bi rastî yanî li vir wek dibûn nûçegihanê wan li vê dekê bi duzîka Ê diçûn tiştên wan jî wek wan digot yanî min jî agahî digihand wan. Me ez nizanim jê wan li ku ne dûra dûra ve tu bike neke rojnamevan in erê ji min re nabêjin ji te re nabêjin bes hinek ji wan ev dibûn. Min jî digot ji geleka re agahiyê bigihînin wan. Ê min dinerî got serrast nedibû min navê wan re dikir asayîşê li wan bigerim direviyan ji vê de. Ana ez yanî du kes sê kes wilo bûn. Ez ketim mixabinê dijî yanî min got xwezî ji rojava neçû vana. Piştî wê. Di do ji wan vegeriyan û bi sazînî fermî re ana kar dikin û wek ji wê şaşiya xwe vegeriyan. Yanî em ez dibînim şaşiyek me însan û mirov yanî. Me negihandiye asta xiyanetê û bêgunehê tu carî ez keskî naxim wê astê dijî ji kesê rojava yanî. Hûn li ser mijara mûçeyên herî bilind yên têne stendin çi dibêjin? Tê gotin ku alavên ku alîkarî ji wan re tê. Hin hene hetanî 2000 dolarî jî weke mûçe distînin. Mehane. Belê. Ez bi rêvebir tenê jê derdixînim bi rêvebiran. Tu dî wek aneka birakî te li Ewropa bû bi navê te li vê de çêke. Dibe ku tu tu dî bêrîka we yek e û birayê hevdû ne zêde kêm berê wê bi te dî yanî her nebe vê bijî. Ew ya ez jê didim alî ya na kesek ji rojnamevanên Rojava mûçeyê 1500 î ji mehê nastîn. Ne 2000 yani ev mûçeyê wir bilind tune 200 dolar in 300 dolar in yanî bi taybet radyo û televîzyon ji xwe pirê wan ê girêdayî rêveberiyê ne. Rêveberiya xwe. Bes bi taybet û rojname û kovar jî ne hin kûfî van perê pir in jî yanî ti mînin radyo yanî radyoyê me pir bûne. Ez dikarim wan bi nav bikim jî radyoyê me wek Bûyer, wek Hêvî, wek Welat, wek Arta, wek tu nas kir ev çend radyoyê hene. Hêvî hat girtin ez bawer im. Na hîn nehatiye girtin. Lê qey îmkaniyatê wan kêm bûne wê bisekinîn. Wilo ez agahdar bûm ji mir gotinê lê bi hêvînê ku nuh bibe bên çêkê jî yanî hîn me ew nesekinandî yanî wan negotî me bên girtin bi dervgêrin. Di nav re jî yanî orkêş û û û Orkêşa Amûdê. E orkêş û Dirbêsiyê û Xabûr û Waşokanî û tedî evê Tiltemir û Serêkanî û Hesekê wan jî evê nêzîkî rêveberiyê jî evana jî bi rastî ez bibêjim yanî mûçeyê wan jî ne zêdeyî êvanê din in li gor dorarê wan ê pîvî yanî. Ez tenê dikarim bibêjim belkî Ronahî Rojava û Elyom belkî êvana bi taybet jî Elyom te dê û girêdayî eskerî nî yanî hêza leşkerî a Qesedê dibe ku êvana hinekî zêdeyî êvana bin ew jî ne bi dolar in bi perê din in. Bi erebî ye weşan. Yanî tu dibêje ew layî leşkerî jî ew dike. Erê ne ew navê Mesedê ye yanî hemû hêza eskerî a Qesedê dimeselînî yanî Mesedê ye. Nizanim çawa vê pirsê jî bikim. Hinek ragihêner hene wek em wan li ser toreyên civakî dişopînin. Ji karê meclisa we nerazî ne û tim gazinan dikin. Ê ma gazin di nav civakê de tim hene. Ez jî ana ez bi rêveber im, ana ez rêveberê sazîkê me ê vê xweseriyê ê û saziya bilind a ragihandinê jî encûmena bilind û rexnê min jî hene Û gazinê min jî hene yanî me qeşte werê ez gazina nakim. Ez jî gazina dikim. Helbet gazinê we hene. Na û gazina dikim û ez gazina carna bi xwe bi xwe bi xwe di nav hevdû de jî ez wan gazina dikim cê nîqaşê ew gazinê min û te û ê din û ê çi ê me û çi ên gotê yanî em dibihîzin jî em dixin nîqaşê de û em hewl didin ku ber bi çareserkirinê de em bibin ber bi sererastkirinê de bibin lê ew gazin ne bi êrîş û Wek dibêje bi nav û deng kirin bela kirin yanî te dî qerwer ku. Qerewêlke. Tiştê wilo yanî. Yanî evana min di gelek cara de gotiye ez sax im dêmek şaşiyê min hene. Kînga va ku wedî ev canê min ev gewdê min bê can û giyan maye wê çaxê ku hûn rexna bikin bê şaşiyê wî çewtiyê yê hene hûn şaş û çewt in. Ji ber ez mirî me. Lê demê ku ez tevgerê dikim şaşî û çewtî wê hebin. Helbet. Çi kesê xebatê bike mirî tenê bê şaşî û çewtî. Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê çêbûye, ava bûye. Wê rewşa Meclisa Ragihandinê çi be? Hûn êdî têkildarê kîjan rêveberiyê ne? Te behsa wekî sendîkayê jî kir. Hûn difikirin tiştekî wekî sendîka çêbikin ji bilî Yekîtiya Ragihandina Azad? Bêguman na. Ême erkê me li gor qanûnê em weke cismekî yanî laşekî gewdakî xweser, serbixwe ji hikûmetê ne em ne hikûmet in. Yanî em weke hêzeke civakî bi qerarek hikûmetê hatiye çêkirin, qeraretek ne hikûmeta Meclisa Tenfîzî, bi qerarek zagona Rojava yanî Meclisa Zagonsaz çêbûye. Ji bo wilo Em xizmetkar in. Yanî em çawa dikin ana reng navê meclis e û ez rêveberê wê me. Lê ez dibêjim gelek ji we êk hatibin dibînin ez mustexdemek im, ez azinek im tê de yanî. Yanî ne ew kesê ku deriyê min girtiye û yek bê di istiqbalata disekine ji ber li gor prensîbê xweseriya demokratîk. Çawa ye civak pêwîstiya wê çi be wê bixwaze ji me û divê ez pêk bînim. Zor zorende mademê min xwe kiriye sazîk xizmetkariyê. Lê rengê desthilatdariyê ne wilo ye. Rengê desthilatdariyê heremê ye. Ji jor de tê wê biryar ji ba min derkeve û ew ê pêk bînin. Na ne wilo ye. Ji bo karê we jî pirsa herî dawiyê, di demin bê de çi proje li rex we hene? Bêguman ji bo di hundirê vê de zê vê bersiva tê berî niha jî bidim. Em li hemû herêmên Rojava ev meclisa bilind a ragihandinê bi qerarekê, bi qanûnekê, bi zagonekê hatî derketin. Gava ku bê helkirin jî wê bi zagonekê here. Hikûmet tê guhertin mecalisê din tên guhertin û nuh dibin. Ev ev sê sal wilo ye. 2015 yan 2016 de. Yekê meha pênc yekê meha pênca 2016 de hevaya pêkhatî hatiye avakirin. Tu carî yanî hewldanên guhertinê di nav rêveberiyê de çêbûne em bi xwe bi xwe te dî rêveberiya meclisê heye yanî endamên wê rêveberiyê ne geh kêm dibin geh zêde dibin lê ew rengê guhertinê yanî heta niha ka amadahî tên kirin ku di pêşerojê de di dema bê de konferansek çêbibe heta ku rewşa yanî Rojava giya rewşeke hêmenî, hedanê, istiqrarê, ku bo istiqrar ji bo li vir gava konferans çêbibe bi dengdayînê hinek bên vê meclisê îca bi rê ve bibin ji vî miletî bin û ew xizmeta vî miletî bikin. Tev weke ez jî xweser im yanî ez jî ne siyasetmedar im. Ez bi xwe ne siyasetmedar im. Ez rewşenbîrekî zimanê kurdî me, lêkolînerekî zimanê kurdî me û nûnerê Rojava bûm di ziman de û ev menahicê Sefa û Heya Şişa jî ez Tê di beşdarî. Dibêje encumena ragihandinê mîna encumena gel e. Yanî dikare hilbijartin tê Belê belê wê çê bibe lê çilo yê ji ber navê me geh dibe Rojava geh dibe federalî geh dibe konfederalî zane çawa. Heta ku ev rewşa siyasî bihedin li ser tiştekî wê ji bo ev mecliseya me ev nav lê kirî û wilo ma yê li gor qanûnê ji bo ku îca wê qanûna wê wê çaxê konferansa wê çê bibe wê hilbijartinek neh jêr çê bibe dibe ku ez bim û dibe ku Ez ne di wan wara gişî jî dibim. Yanî dibe tu be, dibe biraziyek min be, hevalekî me be, keç be, jin be, xort be. Me nas kir. Car divê xizmeta vê miletî jî xizmeta civakê bikin, civak yani. Em tê ser projeyê we. Projeyê we yê pêşerojê çi hene, çi rex we heye? Hûn bikin. Bêguman projeyê me yê pêşerojê ev mekteba me yê bilind mektebek çêbû, mekteba ragihandinê. Li li navenda Eyn Îsa çêbû eweya mekteba yanî berpirsiyariya an rêveberiya hemû ofîsên meclisên tenfîzî li her rêveberiyekê dike. Ê rêveberiya Minbic a Tebga a Reqa a Kobanê tev li ahan dike. Tedî her saziyek mektebek wê ofîsek wê nî a ragihandinê heyîne evaya Yanî wek rêveberiya gişa bike hevrêziyê û hemahengiyê têxi nav karê gişa de bi hev re he û me bi hevdû re ji bo karê me wan tevî herêmên dîtir ku wek hevdû bên û ji bo li gor zagonê bi me ew zagonaya bi wan re vepar kiriye û me bi hev nîqaş kir û aneka hevwekiyek yanî wek heviyek çêdibe ku kar em wek hevdû dikin. Û em timî bi hev re dibin alîkar. Guftugo projeya me ku sibê de ev alîkariya me bi pêş keve ji ber şaxên vê meclisê gava ku di her ofîsekê ji wan ofîsa de çê bibin endamê me wê kar gelekî pêş keve ji bo ew astengiyên ku li herêmê din çê dibin. Li vir jî di destpêkê de pir astengî bûn rojnamevana tê nedigihiştin ez çi dibêjim yanî piştî ku didîtin ku ji berjewendiya wan û we bûn rojnamevan û Way mafê wan parastiye. Hîn herêmê din di wê qonaxa me yê pêşî de ne yanî. Em ê bi hevdû re alîkar bin projeya me ev e ku em bi hevdû re alîkar bin wan herêmê din jî yanî hemû herêvên Rojava bi hevdû girêtin û di yek astê de bi yek projeyê ragihandina xwe bi pêş xînin û em em wan têgînên rojnamevaniyê û ragihandinê di nav civakê de di mejiyê keç û xortan ew civaka nû mirovê nû hîga ava dibin li gor erkên xweseriyê. Ku em van têgîna di mejiyê wan de geş bikin da ku ew jî xwe nû ava bikin bi qasî barê rojava bin û demê bê. Ofîsa Eyn Îsayê kordînatorê wê, organîzatorê wê kî ye? Hevalekî, heval Amir e, Amir Murad e. Ew jî li wê de dimîne diweste. Yanî bi rastî jî gavên destpêkê ne ew jî gelkî diweste. Ti çi karê destpêkê ku çêdibe? Astengiyê wê pir in, zehmetiyê wê pir in heta ku tê naskirin û tê belavkirin û kar û bi rêk û kar dikeve cihoka herikandinê de. Yanî heta ku kar biherike mere gelekî astengiya dibîne. Ez tim dibêjim gava pêşî nîvê kar e, pîroz e, nayê jibîrkirin. Ew nîvê karî din ku 100 salî jî dirêj bike hîn ew nêvî ye. Li ser wê gava pêşî hatiye avakirin. Kar û xebata we di vê roja pîroz de, roja rojnamegeriya Kurdî de silav dikin. Gelek spas Serokê Encumena Bilind a Ragihandinê li Herêma Cizîrê Birêz Arşek Baravî tu li gel me bûyî. Gelek spas. Li vir jî em digihêjin dema dawî ya vê bernameyê hetanî xelekeke din bimînin di nava kêf û xweşiyê de. Hûn her hebin. Spas, serkeftin.